Tochukwu Oluehi ya 31 salî golara yekem e di tîma futbolê ya netewî ya welatê Nigeria. Tîma bi navê Super Falcons neh caran yekem derketin di African Women's Championship da. Tevî serkeftinên wan bi dest anîn, ew pareyekê gelek kêm bi dest tînin. We are the people, bringing. Em dilxweşiyê û şanaziyê bo welatê xwe peyda dikin. Bila zêdetir roniyê bidin ser keçan û hinde dîv kuran neçin, ji ber ku kur zêdetir pera bi dest tînin. Tîma futbolê ya jinan ji aliyê hikûmetê ve piştgiriya daravî werdigirin. Lê ew didin zanîn ku tîma kuran ya bi navê Super Eagles zêdetir para werdigirin, tevî ku ew tenê sê caran di championshipê de serketine. Wezareta Werzişê ya Nigeria dibêje daxwazên giştî û sponseriya firman karîgeriyeka mezin li ser mûçeyên lîstikvana heye. Wezareta Werzişê her wesa dide zanîn ku tevî van astengiyan tîma jinan dîsan pêşketiye. I know what it used to be. Ez dizanim rewş çawa ye bo Falconans ku diyariya piştî yariyê werbigirin. Ev rêberayetiya niha û ez da rastgû bim digel te, ew ji cihekê bo cihekê hatine veguhastin. Ew zor rehet e di çarçova Efrîka de. Tevî van astengiyan tîma Super Falcons xwe amade dike da ku di cama cîhanî ya îsal li Fransa beşdar bin. Everything is good. Her tişt baş e. Yarîzan di rewşeka pir baş da ne. Ev destpêkeke baş e. Tîma jinan ya Nigeria ji sala 1991 de bi berdewamî di cama cîhanî de beşdar dibe. Lê ew tenê yek car gehiştin qonaxa çarêka kotayî.